زیاتر لەسەر مژارێ ڕادوەستم و دەسەکنم ژبارک و هەدەب دەبێژیتن استراتیجیەمە ji bo hilbijartinên şaredariyan hatiye guhartin ne li ser bingehê piştevanîkirina aliyekê bû xistin şikestina aliyekê din belku ev care armanca me serkeftina hedef e li ser vê mijarê û egerê dirûstkirina tifaqan şert û mercên hedef dê çibin îmkan tê de ye çend şaredariyan bi dest bixin ji ber ku dibêjin em plan dikin li hemû Tirkiyê namzetên xwe berbijêrên xwe diyar bikin. Hêja Mihemed Kamaç parlamenterê HDP'yê Diyarbekirê lê ji wanê ye dipirsim hêja Mehmed gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Nizam tu bi devuka wanê de biaxivî yan jî Amedê kîjan e? Tamam. HDP dibêje em ê namzetê xwe li hemû Tirkiyê diyar bikin. و استراتیجیا me hatiye guhartin ne li ser bingehê piştevanîkirina aliyekê bû şikestina aliyekê din lê armanca me serkeftina hedef e hedef çawa dikare serkeftî be gelo Belê dem baş dertûyê de temaşevanên hêja bi rêzdarî silav dikim wek wê jî anî ziman ez bêjim hilbijartinê 2024 ji bo hilbijartinên herêmî de rastê mijara sereke ev ye rast em li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê em ê namzetê xwe teqez bi ser bi xwe derbixin ev şekî cuda ye lê li aliyê Tirkiyê em pêşî de viya dibêjin em bêjin belê siyaseta Tirkiyê vê daviyê de bê îtîfaq nabe ji bo wê qasê jî ji hemû aliyan re deriyê me vekiriye ku em tifaqekê pêk bînin yani ji hemû aliyên siyasî ve em ê tifaqekê deriyê me ji bo îtîfaqekê pêkanînê vekiriye wextê ku dibêjin vê pêvajoyê de bi zelalî tifaqekî pêk neyê wê demê jî em ê hemû deverên Tirkiyê jî namzetê xwe li ser navê xwe em ê derbixin yani nêzîkbûyîna me nêrîna me stratejiya me ya vê hilbijartinê eviya ye wek wê jî anî ziman wek hilbijartinê 2019 da em hindekan piştînin û têk bibin yan jî hindekan ser bixin stratejiyek me bi vê rengî tune ye em vê rengî jî vê pêvajoyê de em tev nagerin em dibêjin teqez gere em destkeftiyên xwe destkeftiyên gelê xwe ê partiya xwe û rêxistina xwe em pêşî her tiştekî dayînin û li gor vê em stratejiya xwe ava dikin xala yekem ew e li aliyê Tirkiyê ji her alî ve deriyê me vekiriye ji bo îtîfaqekî avakirinê eger ew îtîfaq pêk neyê rast e em ê hemû deverên Tirkiyê namzetên xwe yê şaredariyê diyar bikin. Belê. Hêja Mehmed hûn zanin sala 2019 HDP gelek şaredarî li Bakurê Kurdistanê dikarin bêjim hemû qazanc kirin. Lê 54 şaredarî ji westan din heta roja îro jî qeyûm li serin û 10 şaredariyên din bi hincetên cuda dane AK Partiyê ji bo dûbare û dîsa danenana qeyûman di van hilbijartinan de hedef çi plan heye? Yani em bêjin qeyûm avêtina qeyûma li ser şaredariyan em her tim jî tênin ziman yani li gor hiqûqekê tev em pêvajo li gor hiqûqekê tev nagere yani wekî bi hiqûqekê em karin bêjin li gor yasayekê li gor makezagonê yan jî li gor hiqûqekê ev ya tev nagere her muhakkak ev bêjim avêtina qeyûman bi avayekî siyasî davêje ew tiştekî cuda ye em danin alîkê ji xwe eğer ji bo vê qasê jî belkî hinek kêmaniyên me di paşerojê de yani hilbijartinê 2019 da belkî çêbû be ji bo wê jî vê hilbijartinê de rastî hinek ev stratejîkî me heye em bêjin di aliyê yasayê de hevarê me heye ku piskirêka wî yasayî hebe teqez ji bo bernamzetiyê û ji bo namzetiyê serlêdan gele neyê kirin eviya yek em ji bo vê mijarê em vî ew dikin ama em viya jî dipirsin em bêjin eger hiqûqekê tune be wekî şaredarên me ê ku beraet kirine dadgehan da û ên dinê jî şaredariyê me ê ku qeyîm hatine avêtin heya vê gavê jî di qada hiqûqê de tu dibêjim ji kesî re ceza nehatiye birîn û yan jî dibêjim li ser suçdariyekî bi yasayî pêk nehatiye ji bo vê qasê jî em bêjin eviya pêvajoyekî siyasî ye desthilat li Bakurê Kurdistanê li ser şaredariyan qayûmtiyê wekî rejîmekê nû pêk dîne em bêjin ji bo ku eviya jî pêk neyê tiştên ku aliyê me ve em ê viya pêk bînin û
و ام بس باورن جی ادی جارا سیامین وکی جارا اکتن قایم بی آویتن دبی جارا سیامین در فنتن آویتن قایمان ادی نمایه یعنی در باکری کردستان ادیاجی نمایه اما بیه واری داد بجیم که مانیه دکو آلیه مدا پیک هاتنه بوی ویجم وقتی که genelge ji bo bernamezetiyan yan ji bo seledanan hatiye avêtin ev jî rakirin me rakiriye diqatê û em li ser viya jî mijûl dibin. Yani Êjê Mehmet. Wek yani zaman şeş. Belê. Hede dibêje deriyê me ji bo hemû gotûbêjan vekiriye li Bakurê Tirkiye. An ku hûn amade ne gotûbêjan digel AK Parti û CHP bikin. Ji bo tifaqan pêkînana hevpeymaniyekê mumkin e. Li bingehê wê çi ye gelo? Bingeh hatiye diyar kirin, daxwazên hewa zelalin? Yani daxwaziya ser viya bêjin li Tirkiye bi taybetî li hemû Tirkiye wek din jê dibêjin li Bakurê Kurdistanê em bêjin bi aliyekî demokratîk civak xwedê bibe. Yani civak xwedê xistin bike. Pêşiye viya ser şaredariyan pêkitê wek din jê bêjin siyaset bi avayekî demokratîk bimeşe bi operasyonên siyasî li ser siyasetê neyên kirin û her wiha bêjim destkeftiyên Kurdan yê heya niha bi tekoşînekê bi sed salan hatine destxistin ji bo parastina van jî ev ya mijarên em bêjin vê pêvajoyê de eger erêniya li ser îtifaqekê hebe di heman demê de ev mijarê hanê temamê van mijaran wê bibin mijara gotûbêjan li ser van hemûyan jî wê gotûbêj tê bibin lê serî de gere nirxên demokrasiyê nirxên mafê mirovan nirxên ez bêjim partiyên siyasî bi avayekê hukukî were parastin bingeha vê yan li ser viya wê were Êjê Mehmet herkes zane em bêjin li deverekî Belê herkes zane û CHP bi serê xwe ku bu xatirê desteka hedef dengê Kurdan li şaredariyên Enqere, İzmir, Adana, Mêrsîn, şaredarîstan din. Ji bo vê carê hûn amade ne dîsa digel CHP bê şert û mercên sereke destekê bidin. Aya ege hûn destekê bidin CHP wê çi bi destê we bikeve? Hûn ê çi qazancı bikin? Hewa cara din çi qazanc kir? Ev cara hûn ê çi qazanc bikin? Yani cara din rastî wextê ku ez ê bêjim têkbirina desthilatê li ser bêjim şaredariyan yan jî ez bêjim serkeftina opozisyonê caderîdarek din ser şaredariya wekî stratejekî em nêz dibûn. Me ev stratejiya xwe bingehîn guhartiye. Yani ji bo me eger destkeftiyên Kurdan ez bên xwerêxistinskirina Kurdan, siyaseta Kurdan qazançkirinekî bêtine be ji bo me ferq ez bêjim qazançkirina CHP û yan jî AKP ferq nake. Yani em hatin vê astê de. Em bêjin eger ev ya were parastin bi îtifaqekî zelalî ê ku dixwazin piştgiriyê ji me dixwazin em piştgiriya wan bikin gere bi zelalî wêneyan jî bi me re bidin civak viya bibîne pêşçav bibîne yani tiştekî zelal li ser maseyê be veşartî yan jî bi gotinê ez bêjim veşartî li ser van gotinê veşartî em îtifaqekê pêk nayînin îtifaq em gere pêşî de gelê me wek din jî ez bêjim raya giştî me li ser çi îtifaq kiriye ev bi zelalî raya giştî bizane wekî hilbijartinê 2019 em bixwazin yani yekê tek bibin yekê ser bixin ev stratejiya hanê me bingehîn de guhertiye em pêşî ser qazançkirina bêjim gelê xwe miletê xwe rêxistina xwe difikirin em bêjin em ê ku bixwazin bi me re îtifaqekê pêk bînin gere ser van esasen bi zelalî ve ser maseyê li hemberî civakê em viya bi zelalî pêk hatinekî wî rengî pêk rastiyekî heye bawerim hûn baştir zanin ku dengên HDP piştî hilbijartinên serokkomariyê û parlamenteriyê gelekî kêm bûn û gelek ji namzetên hewa nerazî bû digotin vana kîne eva kînek ketine meydanê em vana nas nakin divê ku namzet li gorî îrade xasteka me bihêne hilbijartin ji bo vê carê hewa plana xwe guhertiye gelo belê yani rastî nêrînên gelê me rexneyên gelê me li ser ez bêjim biryar û kirinên navendiyê siyaseta navendî rastî ji bo me pir girîng in em mecbûrin nêrîn û rexneyên gelê xwe rekin dîqetê li ser wanan jî mijûl bibin ji bo vê qasê jî gel her tim ev rexne hanê li me dikirin yani
لناوند دکرین دیگوتن وکی از بجم بجاتنا برنامزتن یعنی جا نامزتن جهره می یعنی بجم رجری خستنی خواجهین آیه پرسین و هر وها بوی رنگی بسری خو یا بکارتینه دوی بجاتنا استراتژی هاجاتیه گوهرتن ام رخستنی خوین هریمی دی بجم هونه نامزتن خو هونه بخو هل بجیرن وفان نامزت نجی هونه دیار بکن اما جرزیج بجم اراده و خواسته که خواهم رزیج را بگیرن باید خاطر گلرگه که برخصن راحتی پارو کردن جی اف تشتهانی بزلالی هاتی پارو کردن و یک رخصن خواجهی جی و یک نام خدا به آوای که دموکراتیک به آوای که دموکراتیک و نامزد خود دیار بگیرن و نامزد خود بشینن ناونده و ناوند جیبی و نامزدان بکار بینه و بویرنگی بکه وجارتنا 2023 هجا محمد درای گشتی دا سانکی عاجزیه که دناوا دنگ درین و دا هبو بو نزیکتیا و دگل جهپه لی گودگوتن زیده هنه بدانستان دنین و شارتی دناو برا هدف و اک پارتیه آیا گهشتنه کو داره اف دانستان دن و لسر چه اساسینه؟ Yani vaki em bejin em her türlü bejin em bejin boyu ku ez bejim danıştandan ajı boyu ittifak bence deriye meşher ali ki bekiriye yani em biyad bejim le be hayan haji be ava ki fermi em bikarim bejin le ser falan mijari yani ve mijari damme u bejim yan deslat yani jiyad bejim opozisyona Türkiye be fermi hevdidine ki kiriye em hatne ve aset işte ki usa hayan her şey ne biye le hem binin hevdan ki usa her do aliya da jeye ku dizanın هر وست هدف و به تایبەتی به باژارê mezin û wek din ji gelek deverên dinê jî sekna wê û bêjim helwesta we wê encaman diyar bike ew jî dixwazin servan encaman bi hedef da hinek hevdîtinan bikin heya astekê jî dixwazin bi peymanekê jî belkî pêk bînin lê ev ya hetan hebe avayekê fermî pêk nehatiye wekî niyet meriv kare bêje diyar e yani nişanên vana derketine lê bi fermî hevdîtine ku peymanek ve heyanaha bikaribin bi civakê re vekirî vekin tiştek wisa pêk nehatiye. Hêjê Mehmed gelek cara ev gilî jî heye di navgel da dibêjin hedef hemû pirsan bi tecrîdê vegirê dide. Çima pirsa Kurd pirsekê zêdetirî sed salî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ew qas berteng dikin divê ku li ser pirsên bingehîn تکزیه بکه شرط و مرج خودانه رکفتنه بکه آیا گل هون آماده نه پرسا کرد بویر مزنی خو بدنه پیش بله براستی ترکیه ام بیشن وکی مجارا تجرید ده زمان امتنه تجرید بخاله که بگیره نادن یعنی بیشیه در بیشن وکی رژیم تجرید وره مشاندن داویه حقوق جلهولی راده به yani hemen deme de mijara hukuki eğer devleteki be avaki be makazanaki göneki vekile dahi be hukuki ve anafayı hebe gerem hakkı gol ve hukuki be meşe vakti ku tecrid hebe abe tecrid ser biraz ecalatı nafkirin ve hakkı peşi de hukuki jhole rakiliye ne tane ser kesayeteki ev hukuk jhole rakilin ser civaki hamiye bandoreke girandiki و بیشتر yani avetine kayyuman jî hukukiye ki derdike ve hem بیشتر makazagün ana vakit بیشتر anayasa mahkeme dadya anayasayı biryar ki digire ev biryar jî pek naye ev jî holerakirina hukuki vekili dahiye mijara tecrüde Türkiye rastı mijara hukuki yani mijara hukuki ne nasine eğer hukuka göre naskidin eğer hukuka göre naskirin muhakkak dikarin siyasetteki demokratik jiba akbın. Bu evi kasır rast yani em her tişteki peve girenadın le eğer rejima tecrid ede Türkiye berdevam be ve deme ev tecridde teneser kesayetekir ser hema aliyen civaki ve ser hema refsine devleti hoji berdevam dike. Bu evi em müjareki girin dibinin yani ev müjara tecridde müjareki giringe gere peşi de eviye jholera be Kana bez bejim hukuki asayi de nav Türkiye'de cive hebe u biryare ve veren naskirin u gol biryare hukuki ji tevgere keçe be hem nav devleti bu kadar hem cidnav aliyen cudahida.
ji bo wê mijara bêjim mijara tecrîdê mişareke girîng em biratken evkê lê çareserkirina piskirêka Kurdan li Bakurê Kurdistanê jî em her dem tînin ziman em bêjin bi avayekî demokratîk demokrasî bi hukukekê ve girêdayî ye em bêjin bi aliyekî avayekî demokratîk em çareser bikin ji bo wê jî her dem deriyê me vekiriye em her dem li gor hukukekê bi rêyekî demokratîk em alîgirin ji bo ku ev piskirêka hinet vî warê de were çareser. باش شاهێژە محەممەد کاماج پەرلەمانتەرê HDP ئامادێ ژوانێ gelek spas bû te.